Endamê Encûmena Xwecihê ya Efrînê Azad Osman ji ARKê re ragihand ku çekdarên PYD'ê helmeteke girtinê li kampên gundewarên Helebê yên derbederên Efrînê lê dimînin radibe û nêzîkî 1200 ciwan girtine ji bo leşkerkirina wan di nava hêzeke çekdarên Şiî de. Çekdarên YPG'ê yên bi ser PYD'ê ve di rojên borî de helmeteke girtinê derheqê welatiyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê yên li kampên derbederiyê dimînin rabû. Ew jî piştî daxwaza wan ku vegerin ser malên xwe. Endamê Encûmena Xwecihê ya bajarê Efrînê Azad Osman her wiha tekez kir ku nêzîkî 50,000 welatiyên Efrînê li çar kampan li gundewarê Helebê asê mane û rêgirî li pêş vegera wan ji bo malên wan ji aliyê PYD'ê ve tê kirin. Her wiha PYD wan wekû mertalên mirovî li wan kampên ku mîna kaxezeke fişarê li ser Tirkiyê ji bo danûstandineke di pêşerojê de bi kar tîne. Osman her wiha got ku dorpêçkirina wan welatiyan bi xwe tawaneke derheqê Kurdên Efrîna Rojavayê Kurdistanê yên ku di rewşeke asteng de di kampê de dijîn ku ew bi xwe xwedan zeviyên zeytûnan e û pêşketirîn firoşgeh û malên wan li Efrînê hene. Her wiha amaje kir ku niha ew welatî mîna kesên pêwîstdar tenê hin alîkariyên mirovî bi dest xwe ve dixînin. Navborî her wiha bal kişand ser wê yekê ku yek ji rêzgarbûyên wê kampê karîbû xwe bigihîne Efrînê û bandor û şûna êşkenceyê li ser laşê wî diyar bû ku PYD'ê ew bi bahaneya handina xelkê li ser vegerê ew êşkence kiribû. Osman her wiha got ku hin zanyariyên ne tekezkirî hene ku PYD'ê tora dûrpêçkirî ya wan kampan mayîn kiriye ji bo rêgirî li pêş vegera derbederan bike. Beriya niha jî hin derbederên Kurdên Efrînê tekez kiribûn ku hejmarek mezin ji malbatên Kurd ji kampên di bin kontrola PYD'ê reviyane. Ji ber tunebûna kêmtirîn pêwîstiyên jiyanî û leşkerkirina PYD'ê ji zarokên derbederan re ku zarokên jêr 18 salî di nav wan de hene, serbarê rêgirî li pêş vegera wan ji bo Efrînê û ji ber wê yekê berê xwe dabûn bajarê xwe.